Naskirin. Bi ola xwe û bi zimanê xwe. Bi ola xwe û bi zimanê xwe. Ji ola xwe fedî nekin. Ji zimanê xwe fedî nekin. Ji welatê xwe fedî nekin. Ji axa bav û kalê xwe fedî nekin. Ji warê bav û kalê xwe fedî nekin. Zimanê xwe neveşêrin. Li her deverê, li her devera dinyayê bi zimanê xwe îftîxar bikin. Bêhlin ku zimanê kurdî bibî zimanekî netewî. Li Ewropa û êgo jiyan dikin di nîvê nava Ewropa de bi zimanê xwe biştexilin. Ê li Stenbolê jiyan dikî, di nîvê Stenbolê de bi zimanê xwe xeber bidin, bi zimanê xwe bipeyvin. Belê, zarokên xwe bielmênin zimanê tirkî jî, bê ku hûn bibêjin zaten dielimin, ji televîzyona dielimin, li derve dielimin, li mektebê dielimin. Zanê. Ema pergalê zimanê me qedexe kiriya, perwerda zimanê kurdî di pergala dewletê de tune ya, bes em karin vî zimanê kurdî ji xwe re bikin huner û çend û em bikin zimanê dewletê jî. Em karin bikin zimanê fermî jî ji bîra nekin. Heger ev rewşa îro weke îro berdewam bikî, em êdî gavna navêjin bi pêş de ji bo zimanê xwe, piştî 10 salî dîtiranê zimanê kurdî li ser wecê erdê namênî. Îro di welatê kurda de, di welatê kurmanca de ez fedî dikim bibêjim, Bûkê ma, keçê ma, jinê ma, taze, xweşik, spehî, dirajine destê bebekê xwe, zarokê xwe, fedî dikin ku bi zimanê xwe xeber bidin. Gelo di dinyayê de ji vê rezaletê meztir tiştek heye? Gelo di dinyayê de ji vî tiştî artir heye, bêfedîtir heye? Merov Dayik bî, dayik dayik bî, ew dayik bi zimanê xwe bi zarokê xwe re neştexilî. Gelo di dinyayê de ji vî tiştî gunehtir, webaltir, eybtir, artir heye ku merov di mala xwe de, merov di mala xwe de xwe asîmîle bikî. Di mala xwe de merov rabî bi zimanê dîtiranê bi zarokê xwe re biştexilî. Di dinyayê de ev rezaleta hana ji ti kesî re tune ya, ji hinek gelê Kurdê bêxîret û bêşeref re heye. Di mala xwe de, di mala xwe de zarokê xwe asîmîle dikin. Ev kêrî rûmeta merovantiyê nayê. Ev ne merovantî ye, ne dîn e, ne îman e, ne ol e. Ziman daneke Xwedê ye. Elameteke weke elametê erd û azmên e. Xwedê Teala di sûretê Rûm de dibêjî, We min ayatihî, ji elametê hebûna Xwedê, îxtîlafî elwan elsinetikum we elwanikum. Cûdatiya rengê we û zimanê we ye. Ji elametê hebûna Xwedê erd û azmanê hayê Xwedê Teala dibêjî, li zimanê xwe meyzênin, li erdê meyzênin, li azmên meyzênin. Guhdarên hêja. Ey gelê Kurd! Zanê, ez hêvîdar im ji wa, ez rica dikim li çenda xwe li zimanê xwe xwedî derkevin. Ji kesayeta xwe fedî nekin, ji welatê xwe fedî nekin. Ji zimanê xwe fedî nekin, ji çenda xwe fedî nekin. Pê îftîxar bikin, wesf û methê xwe pê bidin, bi zimanê xwe bidin. Her gelek bi dîroka xwe wesfê xwe didî. Pesnê xwe didî. Em ji kê belkî me tiştik nekiribî weya jî belkî bav û kalê me tiştekî ku em wesf û methê xwe, pesnê xwe bi wa bidin nekiribin, ema em tiştekî wilo bikin ku zarokê me karibin pesnê xwe, wesfê xwe bi me bidin. Yek ji va çi ya? Lê xwedîderketina ziman ya. Cejna zimanê kurdî. Ez li we pîroz dikim. Ey gelê diyaspor. Ey gelê kurdî li diyasporê, li metrepola, li gunda li bajara. Zene. Ji bonî Xwedê. Ji bonî Xwedê di mala xwe de xwe asîmîle nekin. Di mala xwe de zarokê xwe asîmîle nekin. Webalekî gelekî mezin a. Gunehekî gelekî mezin a. Gunehekî gelek. Binêre ez ê tiştekî ji we re bêjim. Gelê Tirk jî diçine Ewropa û ê Tirk jî çine Ewropa. Binêre ji bonî gelê dewleta Tirk, ji bonî zarokê wana li Ewropa asîmle nebin, urf û adetê xwe winda nekin, zimanê xwe winda nekin, di qat, sê qat, çar qat meaş didî mielima, dişênî wê derê zarokê wana perwerde dikî. Ez ê gere ev jî me re bibî eqil, gere ev jî me re bibî ders. Zane. Hewqas girîngî, hewqas marîfeta zimanê mirov heye. Ji bonî Xwedê, ew însanê ku Xwedê nas bikî, bera zimanê xwe xwedî derkevî. Carkî dî ji we re dibêjim, cejma cejna zimanê kurdî li temamê kurdê dinyayê ê bi namûs, bi şeref û bi xîret ez pîroz dikim. Ez cejna zimanê wî kurdî pîroz dikim, ew ê got zimanê xwe, li çenda xwe, li ola xwe xwedî derdikevî. Ez cejna wan pîroz dikim. Înşallah saleke dîtiranê vê demê wê rewşa zimanê kurdî ji ya îro xweştir bî, baştir bî. Ew jî destê me de ye. Em ê lê xwedî derkevin. Werin em bi hev re soz bidin, em sûnd bixwin ku em li vê çenda xwe, li zimanê xwe em xwedî derkevin. Ez soz didim û ez dixwazim hûn jî soz bidin. Di heydê, bi hêviya xêr û xweşîtiyê, bi hêra bi hêviya aramî û aşîtî û selametiyê Cejna zimanê we pîroz bî. Cejma cejna zimanê kurdî li kurdê bi namûs û xîret pîroz dikim. Di hedê bi xatirê we. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Dilê we xweş bî, hinavê we germ bî, devê we li ken bî, tûrikê we çi pere bin. Bi xêr û xweşî bimînin. Bi zimanê xwe xwedî derkevin.